Özkan Yaman, Doğru Haber. Gelo îmana bê Filistînê dibe? Di hedîsa şerîf de cenabê pêxemberê me wiha ferman dike, Ey Ayşe, eger xelq û gelê te nû nebûna misliman, min ê fermana hilweşandina Kabeyê bida û tiştê ku ji wê hatibû rakirin dîsa bixista hundir û min ê deriyê wê bi erdê ve bixista. Ez ê du deriyan jî jê re çêkim, yek ber bi rojhilat û yê din jî ber bi rojava ve. Bi vî awayî min ê ew bigihaştana ser bingeh û temela Îbrahîm. Bila di teşbîhê de xete û şaştî nebe. Ger îro şaş û çewt nehata fêmkirin, wê Mescîdê Aqsa yanî Qudus, yanî Filistîn wek eşkere di nav şertên îmanê de wê bihatana zikirkirin. Ji bo Xwedê, bi taybetî jî di nav şert û mercên mewcûd de bêyî Filistînê qîmeta îmanê çi ye? Hin kes û him jî qeydên sicîla wan pir xerab e, wê bi serbestî werin vir û di wir de di bin hîmayeya şeytanên cîhanî û kûrewî de û bajar û beldeyek mislimanan, heta bajarekî ku yek ji stûnên Îslamê ye jî bi zorê, bêyî ku tu heq û maf li wan bê girtin ji wan re neyê dayîn û talan dikin. Hiqûq, peyman, pîvan, ehlaq, wijdan, merhemetê bin pê dikin. Bi awayekî bi rêk û pek qetlîam û qirkirinê dikin. Bê navber esîr bigirin, bi keyfî bikujin, îşkence bikin, bi awayekî keyfî bide îşkencekirin, wê demê ev mesele wê ehlê îmanê eleqeder neke. Ew ê ne girêdayî baweriyê be ne wisa. Weka Ustad gotiye, ger ker qat bi qat têkeve kertiyê paşê bibe însan, wê wiha bibêje û bireve, Ez vê fikrê qebûl nakim. Me tê nexe riya wan kesê ku xezeb li wan bûye. Hemû alim hem fikir in ku yên di vê ayetê de rastî xezebê tên, Cihû û Yahûdiyên îsyankar in. Bê Fatîha nimêj nabe. Eger em lê zêde bikin û bibêjin ew qibleya yekem e, girêdana meselê ne tenê bi îmanê ve, bi îbadetê re jî heye û ev yek zelal û eşkere ye. Dev ji wan cahilên ku destekê didin Yahûdiyên îsyankar lê li eleyhî Filistîniyan e berdin. Ev helwest û tewra wan rasterast ev e ku henekên xwe bi ayetên xwe da dikin. Ji ber vê yekê em balê dikişînin ser vê yekê û dubare dikin. Tu derheqê Filistînê de fikrê xwe bibêje, ez ji te re bibêjim tu kî ye. Dibe ku her tişt wekî ku di wextê de hatî plankirin pêk neyê. Wê tu hêz û quwetek ceberûtên cîhanê wê êdî rewşa ku li gor menfaeta mislimanan e nikaribe biguherîne. Serê sibê wê ne tenê dîwarên ku rejîma îşxalker ava kirine, tirsa ku belav kirine jî wê hilweşe. Kî ji bo rejîma îşxalê garantoriya ewlehiyê daye wê hemû belav bibin. Wê di dawiya dawîn de wê xenzîrên Ewropayê û leşên geniyên Emrîkayê nemînin. Ma sibe û şefeq ne nêz e. Belê, ev çeteyên bi lenet ji ber cezayên gunehên me di sînga me de weka mîxekî hatiye çikilandin. Lê binêrin, hemû karên şer ên dinyayê bi vê mîxê hatiye daliqandin. Çi bêexlaqtî, sapiqtî û fikr û ramanên hilweşandinê henin însaniyetê xira dikin bi vî mîxê ve hatinin daliqandin. Ji ber vê yekê ger ev mîx ji cîhê wê bê derxistin, alema xerbê jî ne mimkin e ku li cîhê xwe yê mewcûd bimîne. Bi kurtasî wê hemû cîhan ji cîhê xwe bileqe. Kengî ev kansêr ji wicûda dinyayê bê avêtin, baweriya we jê hebe wê dawî li fîlmê taxût û sîstemên kedxwaran bê dayîn. Ji ber vê yekê ji bo rejîma îşxalê neyê xerakirin û neyê hilweşandin bûnin seferber. Wê vê rejîma îşxalê bi hemû gunehên wê biparêzin. Wê Filîstîniyan sûcdar bikin. Wê hewlê bidin ku bisekinînin. Gelo wê bi ser bikevin? Heya niha gelek hewl dan û bi ser neketin. Qerara ku ji esmanan hatiye a niha zêdetir zelal e. Îd û cejna we bimbarek û pîroz be.